Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselam seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi şrah li sedri ve yessir li emri vehlel ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ji sûretê Yasînê min ji bo xwe vekiriye ez ji we re bêjim vê ewkê ê ku bixwazin vê hesiyata hanê van maneyê hanê bi me re parê bikin ehla û sehlen înşallah teala. Sûreta Yasînê ku dilê Quranê ye gelekê cara ez wisa ji bo xwe ji îstîfade bikim înşallah teala li ser wateyên wê bi rawestandin û bi zimanên cihê gelekê cara şexsê xwe ez jê îstîfade dikim û her ku min xwendiye wê mîna kaniyeke em bêjin herikbar aveke hênik bê ku tama wê guherî be manaya xwe her ku diçe ku zêde dike ronahiya xwe her ku diçe bêtir dike meriv bi tiştekî wiha re rû bi rû ye. Tevayê Quranê wisa ye lê em ê bêjin sûretê Yasînê îcmala wê yani bêtir bi kurtasî ew ka wê heye û Xwedê Teala bi taybet jî di ayeta 13 heta 27 Xwedê hez bike em ê bixwînin. Çima ku min van ayetana neqandin wek mîsalekê Xwedê Teala dibêje Bismillah wedrib lehum meselen divê wek mîsal bide wan yanî ji wan re bêje îcarê ez jî vê ez xwe re dibêjim ka Xwedê Teala eger ku derbarê xwediyê bajêr in ehlê bajêr in eshabil qerye ehlê em ê bêjin navçeyekê ne ku Xwedê Teala hin pêxember ji wan re şandiye em ê bi hevdû re berê xwe bidin kaniya vê ew ke em bêjin van ayetên pîroz. Wedrîb lehum meselen eshabel qaryetî îz caehel murselûn. Mîsalê bide wan wek mînak bide wan meselen eshabel qaryetî eshabel qarye qerye dikare gundek jî be lê bi piran li vê dirê tiştê em fehm dikin yanî navçeyeke em ê bêjin xweciyên wê ne pir mezin jî be yanî bajareke em wisa bêjin ji bajarekî Xwedê Teala ji wan re çi ew dike îz caehel murselûn em ê bên bajarekî di rewşa xwe de ye digel adatên xwe tiştê ji dê û bavê xwe fêr bûne bav û bapîrê xwe kalanên xwe fêr bûne jiyaneke wan em bêjin rûniştî heye jiyana wan berdewam dike. Belkî bi sedan belkî bi hezar em nizan lê Xwedê Teala bi ehl qerye ev îcarê di nav wan însananan de em bêjin wek însan bajarekî normal ku mere bîne ber çavê xwe ew însanên ku jiyana wan a rojane bi xwe xwedîkirinê bi daketina bi zarokê xwe ve eleqadariya bi hevdû ve bi piranî jî yanî 90% ku wextê mirovan û fikra wan û telaşa wan û endîşeyên wan û şer û pevçûnê wan ku li ser xwe xwedîkirinê bêtir bi dest xistinê em ê bêjin hinek ji wana belkî îcar ji bo wê bi dest xistina hanê qaweta ku li cem wan heye derfet û îmkan û zar û zêçên ku li cem wan heye şaş bikar bînin hinek zilmê li hinka bikin tadê li hinka bikin yanî em ê bên heyateke wiha ku sînorê wê ji ewkê derbas nabe ji sînorê wî bajarî derbas nabe wisa ku hedefeke dûdirêj ku tune ye em ê bên wisa ku wek melekeyên ê însanî ku însan bi hemcinsê xwe difikire digerxam e ji xwe bêtir divê li wan jî bifikire ewan tiştana bêtir bûne em ê bêjin di egoîzmê guhertine her kes wekayê dibêje nefsî nefsî em ê çawa wê fêda ku di wê herêma diyar de ye. bêtir bi dest bixin û di wê çerçewê de bi wê destxistinê jî jiyana xwe tamedar bikin, tama heyata xwe, jiyana xwe bêtir bikin, rehetiya xwe û zarokên xwe û derûdora xwe bêtir bikin, wiha heyateke wiha basît. Lê Xwedê Teala meqsed ji çêkirina însan ne ev bû. Yanî Xwedê Teala dema ku ji melaîketa re dibêje ez ê xelîfeyekî di rûyê erdê de bi cih bikim, çêkim wiha keza ew pir hindik di sûretê Beqere de wê were bîra we. Tedî ew jî dibêjin ma ya Rebî wê ew mexlûqê ku em ê bêjin ew ê ku wê xwîn xwînrêziyê bike, wê xwînê birjînê, wê fitne û fesadiyê li gelaciyê rûyê erdê derxetiyê mexlûqekî wiha çêkî û berdewam e bêbin çawa Xwedê Teala bi talîma esma Adem aleyhîsselam muwafa dike, îmtihana hemberî wan û melaîket derin secdeyê û şeytan red dike û wiha keza. Em em wê li wir dihêlin, em nakevin wê ewkê. Lê em ê bêjin yanî wek ji aliyê meqsedê min hinekî ev anî bîra me, Xwedê Teala bi meqsedeke, bi gayeyeke gelekî mezin însan xuliqandiye, wisa ku karibe melaîketa jî li dû xwe bihêle. Bi awayekî bi vî rengî yanî di vê qîmeta mezin de, tedî di sûretê tîn de ê em ê bêjin hejîrê de divê leqed xeleqne l însane fî ehsenî teqwîm me mirov di teqwîma herî rind û çê de me wî çêkir. Ev dikare ji sûretê xwe be lê nuqteya herî dawî ku divê merev lê bifikire sûretê însan e. Ji ber ku Xwedê Teala di bin vî sûretê însanî de wisa hisiyat, wisa qabîliyet bi cih kirine ku dikare temamê kaînatê di destê xwe, destê mejiyê xwe xîne, tefekura wê bike, xwedî wan bifikire, rêk û pêkiya wê bifikire, xaye û mexseda qanûnên di dinyê de, di keynêtê de, di kewnê de hatine bicihkirin, li wan bifikire. Bi wî şeklî digel ku em ê bi nuqteyeke pir biçûçike di vê dinyê, heyata dinyê de, lê ji aliyê fikrî ve wan qabîliyetên xwe yên ku em ê bêjin yek di zik yekê de ku her ku diçe bi tefekurê û bi tezekurê, bi bîrbirinê, bi eqilkirinê ev wana pêş de diçin, bêtir dibin, Meleka bi dest dixin, qabiliyetan bi dest dixin. Xwedê Teala dixwaze ku heta dawiyê vê yekê em bi kar bînin. Ê jî dema ku em ê bêjin wek hayê ku tev vegeriyaye wek dendik, kulmik dendikên em ê bêjin karibin bax û baxistan û gulistanekê saz bikin, ava bikin, şên û geş bikin. Tev di mejiyê me de ma di heyata me de bi sînor mane, sînor wisa sînordar bûne ku tenê ji bo xwe xwedîkirinê em ê bêjin tên bikaranîn. Îca Xwedê Teala wek şiyarkirin ji bona ehlê wê qeryeyê, ew qerye yek mîsal e, dikare gundê me be, dikare bajarê me be, dikare ew însanên ku şiyar kirine ji bo qewmê me bi xwe hatibin şandin. Madem ku di Quranê de ye kelama Xwedê Teala jî ji ezel ta ebed e, berdewam e ji bo me derbas dibe, naxwe ev dema ku em dixwînin jî ew em ê bêjin divê me ew ê ku dema ku hatin heyata wan bi wî rengî bû em ê bên berdewam dikin, bi awayekî stabîle berdewam dikin, wedrîb lehum meselen eshabel qeryetî îz caehel murselûn dema ku êdî resûl hatin. Êdî mana wê wê tiştek dest pê bike em ê bêjin tiştekî ku qet ta wê rojê di heyata wan de tune bû. Îşê xwe jî jê nedianîn ji tiştekî wiha. Îz erselna îleyhim ithneyni me dudu şandin. Dema ku me dudu şandin fekezzebuhuma yekser ew dudiyê hanê gotin herin îşê xwe. Îşê xwe ji me vekin, destê xwe ji pêxîla me vekin, heyateke me yê rûniştî heye, em zanin em çi dikin, em yanî bêje kar û barê me heye, de ji me berdin tevlîheviya nekin. Wan derewandin yanî ew her du însanên qasidên hanê fe'ezzezna bî thalîthin Xwedê Teala bi ê sisiya ew ezîz kirin yanî teqwiye kirin bi ew însanê sisiya êdî nebî ye, êdî ka bi çi şeklî em ê bin mezherê wehyê bûne ev însanê hanê ku herin wî qewmê hanê ku bîr nabin, eqlê xwe bi kar naynin, ber bi mirinê ve diçin, digel wê yekê jî hesabê wê nakin, nizanin ku ji bo çi hatine heyata dinyê, li gor mexseda xwe tev nagerin, wan însanê hanê hişyar bikin. Fe'ezzezna bi thalîthîn feqalû înna îleykum murselûn. Seydayê Bedîuzzeman dibêje dema ku sê heb elîf têne henda hevûdû dibin li ser xeteke em bibêjin mustaqîm dibin her wekî 111 yek du du sisê yek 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 çi çêbû çawa bi latînê tê xwendin û bi erebî jî wisa eynî em ê wek elîfin ew jî yeka wê dibe 111 em ê bên mana wê. Dema ku bi teqwiye em ê bên tu baş ser meqsedeke ji dil tu piyê xwe bidî hevdu sê kes jî bin di civakekê de dibe civakeke qewîn, hevgirtî, xurt her wekî 111 kesan dikare xuya bike. Loma Xwedê Teala dibêje me bi ê sisiya wan ezîz kir. Hal ji halê li hemberî bajarekî ne yanî du hebin çi ye sê hebin çi ye ne hindikayiyek e. Lê ji ber ku heman meqsed û gayê dibêjin, heman tiştî dibêjin ê ku dibêje dudiyê dijî tesdîqa wê dikin, naxwe ê ku ehlê îsbatê ji aliyê delîlan ve ji pir li hemberî însanên ehlê înkarê qewîn in. Em ê bin her tiştê ku ew însanê hanê hatine ji wan re dibêjin ew nebiyên hanê ku ji wan re dibêjin ê dudiya tesdîq dike dibê wele rast e ez jî şahidê vê yekê me wisa ye ê sisiya jî dibêje wisa ye îja tesdîqek wisa çêbû ku tev li hevdû dinerin yanî baş ê ku înkar dikin her yek ku sebebên xwe cihê cihê ne wele divê ê me ez nabînim wan tiştê te dibêjî ê di dibêje min nebihîstiye ê di dibêje bav û kalê me wisa nekiribûn ê di dibêje ev ê eqlê min tê nagihê tiştê te dibêjî ê dibêje ez bawer nakim yanî Belkî hebe belkî tune be di gumanê de yanî sebeba ê yekî ê dudiyan nagire. Lê ew ên ku ehlê îsbatê, ehlê îrşadê ku yek meqsed û gayeyê de bin, yek gotinê yekî gotinê wan hevûdû tesdîq dikin, hevdû palpişt dikin, piştgiriya hevdû dikin. Loma her yek ku zêde dibe wekayê bi dehan, carna wekayê ku bi sedan lê zêde bûbe. Îz erselna îleyhim isneyni fekezzebûhuma fe'ezzezna bîsalîsin feqalû inna îleykum murselûn. Xwedê Teala Allahu alem lê qenaata min ew e ku yanî wek ferdekî mu'min, ferdekî bawermend ku Xwedê Teala bi saya îmanê ku çiqasa ezîz dike ku li hemberî civakekê çiqasa manaya wî pir em ê bêjin bi yek yekî lê zêde dike li jimara ew kesên bawermend, ew kesên ku wê teblîga wî dînê hanê bikin, lê Xwedê Tadê me wan ezîz kir, wê wan teqwiye kir, qeweteke mezin da wan. Naxwe em ê bin yek yanî nebêje em ê bêjin ji aliyê jimara xwe ve sê kes çi nekî em ê bin tenê sê kesa bawer kiriye. Ew di ewka Xwedê Teala de ji aliyê qîmet û rûmeta xwe ve sê kes li aliyê din ê sê milyon hebin ew sê kesê ha bi aliyê qîmeta xwe ya manevî qîmeta sê milyona derbas dikin ji ber ku ê dinê qabîliyetê xwe bi kar neanîn derneketin wan dereceyên bilind ku Xwedê Teala mexsed ji wê ew xuliqandibû. Feqalû çi ji wan re gotin yanî vana got ev gotinêk em dibêjin ne ser hesabê me ne ew em ji we re hatine şandin. Belê. Naxwe wextê ku em ê bêjin em hatine şandin ew gotinê ku em tên ji we re dibêjin bi xwe şexsê me tu fêda me tê tune ye. Dawiyê em tiştekî ji kîsê xwe nikarin lê zêde bikin. Tiştekî tune ye li cem me, em nikarin lê zêde bikin û em nikarin jê kêm jî bikin. Çima? Em wezîfedar in. Kar û barê me jî ew e ku ew tiştê ku wezîfa ku ji me re hatiye dayîn em bê ku kêmmanê têxin ji we re ragihînin. Ê me karê me ev e. Qalû ma entum îlla beşerun mîsluna. Evana ew wî qewmê hanê ku serê xwe xistine em ê bêjin wê çirava heyata dinyayê a muweqet li cismê wan nerîn. Evana gotin em bi maneyeke mezin ji we re hatine. Em nûner in, em qasid in ji we re. Yanî berê xwe nedin sê kes bûna me, nedin tiştêk me li xwe kiriye, li cirm û cismê me û mezinbûn û piçikbûn û qewînbûn û zeîftiya me nenihêrin. Ew tiştê destê me de ye berê xwe bidin wê yekê. Em qasid in, em tiştekî ji we re dibêjin. Mane, wate, em ji we re tiştek me ji we re aniye, me agahiyek ji we re aniye. Em bi hişyariyekê ji bo we qewmê xafil hatine şandin. Vana gotin, Qalû ma entum îlla beşerun mîslûna, li qalikê wan nerîn. Nerîn ku ne baskê wan hene, ne ku em ê bêjin di wê dereca qawetê û bilindbûn û bejn û barê de ne heta niha kesî nedîtin, ne jî kesnê wisa ne û em ê bêjin ne jî bi artêşan hatine. Wan sê belengaz wî jî însanî wek me ne yanî wek eyn wek me xuya ne. Serê we, nigê we, guhê we, belkî li xwekirina wan ji wê derdorê bin ku divê wek hikmeten jî wisa be da ku karibin komûnîkasyon û danûstandina peyvê karibin rabigihînin û di hevdu bigihêjin. Gotin qalu ma entum illa beşerun misluna yanî em ji dervê we em we nere em tu tiştekî di we de nabînin hûn jî însanî wek me ne. Ve ma enzelerrahmanu min şeyin in entum illa tekzibun yanî got Xwedê Teala ji xwe tu ji xwe li vana binere van hersiyana hatine dibê Xwedê em ji we şandine. Xwedê tu tiştek ji we danexistiye hûn ji derewa pêvtir tu tiştekî nakin. Illa tekzibun. Hal ji halê wan însanê ku hatibûn tiştek ji wan nexwestin. Ne got em ê binê rêkê pêş we bikin û jî pere nabidin me yan me xwedî bikin yan em dixwazin bibin serekê we na. Wan vexwendibûn maneyeke nuh ta ku wê gavê ji bo wê civaka hanê tiştekî xerîb bû, nuh bû. Îja loma jî vana yekser ew kirin derewandin. Îja a di destê ewka de destê ehlê teblîg yê gotinê yê qasdê çi ye? Qalû Rabbuna ye'lemu inna ileykum lemurselûn. Yek şahidê vê kariya ye. Kî ye ew şahid? Allah Celle Celaluhu Xwedê Teala ye. Û ê ku ew şandine wezîfedar kirine bi wî karê hanê ew jî Allahu Teala ye. Rabbuna ya'lemu inna ileykum lemurselun. Ma ew zane. Ji ber ku em ser navê wî hatine. Ê ku em şandine ew e. Wa ma aleyna illa el-belagul mubin. Sînorê me heta kê dirayê? Tiştê ku ji me re gotî em ji we re bêjin, bi awayekî xweş eşkere bikin, rewa bikin, nîşan bidin nexşeya rêya jiyanê a baweriyê, a bawerkirinê, heqîqetê we bidine naskirin, we ma aleyna illa el-belagul mubîn. Tiştê ku ji me re Xwedê Teala xwestiye ku em ji we re bêjin çi be, piştî ku me got jê pêvtir tu karê me tune ye. Ne em dikarin hefsa rastiyê vexin û qaweta me heye û bi darê zorê na tiştekî wiha ne karê pêxembera ye. Îrada Xwedê Teala, şiyarkirina Xwedê Teala rabigihînin ji bo wê civaka xafil ku nehatine şiyarkirin hal ji halê ber bi xetereyeke mezin ve derin. Her tiştê ku Xwedê Teala daye ku dê hesabay wê ji wan ji me bête pirsîn. Wema aleyna illel belagul mubîn. Qalû, îja wana got, ew cemaetek in, ew ehlê bajêr in, belkî giregirê wan hevciviyane, dev ji xortê me, zariyê me ew bikin, tevlî hev nekin. Yanî wana gotin, Inna tetayyerna bikum. Wek bê teyrok, em ê bêjin ev teyrok can di mana terezê de ve di musîbet. Em ê bêjin bêoxirî, em ê bêjin ya em heyateke me yî normal hebû, heta niha fikrên wiha ecêb û entîqa tiştê ku mejiyê me ranakir, tiştê wiha kesî ji me re ew nekir, em musîbet hatin serê me, hûn hatin hûn bûn bela serê me. Her wekî bêje yanî we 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 sîstema me têk bir we we em em ev çi bû tiştê ji me dibêje dev ji me berdin destê xwe ji pêxîla me berdin me rehet bihêlin. Qalu inna tetayyerna bikum got yanî ji dirkî hûn hatine me rehetî nedît yanî em ê bin musîbet ji ser musîbetê bin ew rehmeta xalis ew hîdayeta xalis Xwedê Teala dixwaze wan ji agir xelas bike Xwedê Teala dixwaze rêya rast nîşanî wan bide dixwaze xwe bi wan bide nîşandan rehmeta bêsînor bi wan bide nîşandan ew jî nûnerên rehmet û îzzet û em ewka Xwedê kerema Xwedê Teala ne dibêje ew in musîbetek in hûn hatin hûn bêoxiriyek in hûn hatine serê me. Leîn lem tentehû. Lê ji aliyê din wisa dibêjin, lê bersîveke wan î ku wê bi gotinê wan bidin sekinandin jî wê îdiaya ku ew pêxemberên Xwedê Teala dikin ku wê bidin rawestandin jî tune ne, destê wan vala ye. Çi destê wan de ye? Li piraniya xwe nerin, derûdora xwe nerin, li zariyê xwe nerin, em karin li van axin divê em karin li wan xin. Em karin wan bidin ber kevira divê em karin. Ya divê çi? Leîn lem tentehû. A bine ev em giş li vir in. Eger ku win dawiyê lê neynin, win nihayetê li vê ewkê neynin, lenercumennekum em ê we bidin ber kevira. We leyemesennekum minna ezabun elîm. Wê ezabekî wisa bi tên wê bigihêje. Wê em ê têra xwe, em ê we wek bêje em ê we bi lêdanê, bi şikencê, bi talê we nehewî bikin yanî têra we wek dibêjin bi gotineke kurdî em ê hemkutka we bidin we. Em ê têra we li we xînin wisa hûn ê ji êş û azara hûn ê perîşan bibin. Em ê a wisa tadê li we bikin hayê we jî hebe ku yan hîna bira sebra me dawiyê sebra me neynin tiştekî ne baş li bendî we ye. Çima? Ji bo ku wan ji Rebbê xwe wehî anîbûn, şiyarkirina Rebbê xwe ragihandibûn ber destê wan bê ku tu tiştekî ji wan bixwazin. Ew civaka hanê ehlê Xwedê, ew nûnerên Xwedê Teala, ew resûlên hanê qalû Taîrukum me'ekum, got, ev bêoxirî bi, êdî hûn çi navê lê dikin, ev musîbet bin, ev bobelat bin, ev çi bin, ev bi we re ne, ji xwe hûn di bêoxiriyeke wisa de ne, yanî ew ew derfetê destê we de, ew îmkanê ku Xwedê Teala hûn ê seadeta ebediye pê bi dest bixînin ku daye we, îro ji hûn rabûne, hûn hûn tenê di ziktêrkirina xwe de hûn bi kar tînin, hûn ji rê derketine. Ew ji xwe ew ew bela ku hûn tê de ne musîbeta ku tê ji xwe bes bû. Ev musîbet bi xwe ye. Heyata we ji xwe li we bûye musîbeteke yanî. Qalu tairukum me'akum. E'in zukirtum bel entum qewmun musrifun. Hûn di hûn di îsrafeke ecêb de ne. Yani îsraf ne tek hema tu wisa pera dirjînî yan ji ew dikî. Musrifun we eqlê xwe îsraf kiriye. Li cihê ku lazim be hûn lê serf bikin we serf nekiriye. Wisa we serf nekiriye ke we têkiliya xwe û Rebbê xwe we qut kiriye. We sileyê rehm terk kiriye û hakeza. Yani hûn ji gelek aliya hûn bi xwe musrif in. Hûn musrif in, hûn zêde diçin, diçin zêdeyî hudûdê xwe. Şe'nê eqil, karê eqil, wezîfa eqil, eger eqil eqil be, dema ku maneyek jê re hat, emr û mesaj û ewkek ji Xwedê Teala jê re hat, divê karibe rûnê û bide ber hevdû bêje yo ev gotin, ev însanê ku hatine ji me tu tiştekî naxwazin. Û behsa şexsê xwe nakin, behsa çîroka xwe nakin, behsa ê ku em çêkirine dikin. Behsa pêşerojekê dikin ku em ê herin wê derê. Eger ku ev tiştê ku dibêjin eger ku rast be, wellahî xetereyeke mezin e. Yanî em ê bêjin agir li bendî me ye. Lê eger ku em gor gotina wan bikin, xelasbûneke mezin li bendî me ye. Em ji mirinê xelas dibin, em dê dîsa bêne heyatê, em ê hebûn li bendî me ye, derfet li bendî me ne. Ji nuh de em ê bêjin pêşroja xwe avakirin li bendî me ye. Ev derfeteke mezin e. Eqil divê karibe îhtîmalê bide vê ewkê ji ber ku tiştê li der û dora wî dimeşin, pêk tên, jiyana wî bi xwe, tiştê dervê jiyana wî, îhtiyacê wî ku di wextê xwe de jê re tên şandin, her tişt nîşan dide ku rêkûpêkiyeke, mîzaneke, muwazeneyeke, denge û ahengeke, edaleteke bêpîvan li der û dora wî, li dervê wî dimeşe. Eger ku fonksiyonên însanî eqlê wî temam bin, divê karibe ew delîlê ku jêr tê êdî tesdîq bike. Lê vana ew kirin, ew ew eqlê xwe ji ber ku em ê bêjin xistine bin tesîra qeweta xwe ya xezebê û şehwetê û wiha eqlê xwe jî reş û spî, spî reş nîşan didin, ew jî ji rê derxistine. Divê bel entum qewmun musrifun, hûn qewmekî musrif in. Ve caa min aqsal medînetî. Ah, evê dirê merev derê divê merev fehm dike însaniyetî nemiriye. Welew bi yekî tenê be. Ji nav temamê civakekê nebêje yaw ez tenê hema ez ez bikim çi dibe, ez nekim çi dibe. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz ku pir muxteser e, em ê bêjin kurt e, her tiştî nexistiye. Vî însanê ku ji nav temamê wê civaka hanê, ehlê wê qeriya hanê ku îmana xwe eşkere dike ji jorê bajêr dema ku dibihîze ku heqîqet ji wan re hat, dema dibihîze ku Xwedê Teala wehî ji wan re şand, qasid ji wan re şandine, îmana xwe aşîkare dike. Derdixe holê li hember hemû fêrbûn û em ê bêjin jiyana qewmê xwe radiweste, ji şeklê jiyana wan radiweste, zane ku qewmê em ê bêjin senemperest in, ji rê derketine, yekîtiya Xwedê Teala nafikirin, li hemberî wan disekine, piyê xwe dide piyê wan qasidên hanê û heqîqetê ji wan re dibêje. Ka wê çi ji wan re bêje? Wecae min eqsel medînetî, ji jorê bajêr hat. Eqsel medî ji jorê bajêr dikare bibe ku kesekî di nav wan bi xwe de qedirbilind be jî em ê bêjin. Loma ji wek meqam jî em ê bêjin ji ew ciyê ku ji meqamê xwe yê ku lê ye ew kir em ê bi pênc pere hesab kir netirsiya ku wê şûna xwe wenda bike wê wî biderewînin bê ku hesab û kîtab wê ew kê bike we caa min aqsel medînetî reculun rical ew rical zilam yanî zilam mere kar ji vanar bêje zilam ew ê ku em ê bêjin karîbû em ê bêjin xwe derxist pêş tirs jê re nema reculun yes'a se'î kir. Divê leyse lil însani îlla ma sa'a ji bo însan. Ji dervê xebata wî pêvtir tiştek jê re tune. Wî jî xebata xwe kir, ji bo çi bû? Xebata wî, bazdana wî, xîreta wî ji bo heqiyê eşkere bike, ji bo îmana xwe aşîkare bike, rastiyê biqêre. Yes'a qale û got, Ya qewmî, Allah, ey qewmê min, ey qewmê min, îttebi'û, li pê wan biçin. El-Murselîn, ew ê ku ji we re hatine şandin, ev vana ji ber xwe nehatine, vana ji kîskê xwe tişta dernaxin. Ew tiştê ku dibêjin ne çîrok in, ne hîkaye ne. Ev vana hatine bi mesajeke pir mezin hatine. Pir maneyeke kûr di destê van însanan de ye, li pê wan biçin. Îttebi'û wek delîlê wê jî çi delîl ji wan re tîne, dixwaze ku qewmê wî ku bi şefqet em ê bêjin dixwaze ku em ê bêjin heqîqetê nas bikin divê binê ev însanê ku hatine îttebi'û li pê wan biçin ku men la yeselukum ecren ve hum muhtedun. Binê însanê ku wa hatine ji we re ka tiştek ji we xwestin. Hatin gotin meaşekî bidin me, perena bidin me, zêr û zîva bidin me, ji me re hinek tiştna bidin hevdû, qesr û qonaxna bidin me, malê xwe li ser me bînin ser navê me tiştek ji we xwestin, nexwestin. Îttebi'u men la yes'elukum ecren tu ücret ew ê ku ji we naxwazin manayê derdekî wan ê dîtir heye. Wa hum muhtedun ew in ê ku di rêya rast de ne, ê ku ê ku em ê bêjin layîqî rêberiyê ne, ê ku bi xwe rê dîtine û dikarin rêberiyê bikin ev însanan e. Wan hîdayet dîtin, ew ketine rêya rast. We maliye wî tîne ser xwe. Yanî çawa ku vay ez bi xwe yek ji we bûm û wek adet û fêrbûn û tiştê we min jî wek we dikir. Ê binêrin ez dev ji wana merev kare xwe biguhere. Merev dikare dema ku hîdayet bi hîdayetê re mirov rû bi rû bû, Xwedê Teala hîdayet anî ber deriyê merev, merev dikare deriyê xwe jê re veke. Wa ma liye la a'budu ellezî ma çi bi me hatiye ku ez evdîtiyê, koletiyê jê re nekim, xwe pê girê nedim bi kê? Ellezî fataranî ez tune bûm law. Beriya 50 salî, 60 salî, 40 salî ez tune bûm. Fataranî ez tunebûnê derxistim. Bername heyata min çêkir. Şeklê min wê çawa be, dengê min wê çawa be, em ê bêjin qama min wê çawa be, ez ji wê tunebûnê derxistim. Fataranî. Ez xuliqandim. Fataranî. Ve îleyhî turcaûn. Nex ew ê ku ez tunetiyê derxistim û madem ku vay ev pêxemberên hanê ku dibêjin vegera we bal bi wan ve ye û ez jî ji dûr û can vê yekê ew dikim, naxwe em ji wî hatin, yanî tu tesîra min di xulqiyeta min de çênebû. Min qerar neda ku ez ê bêm vê dinyê. Çi ser çi keyfiyetê ye, însan bim, heywan bim, mexlûq bim, dar bim, êzing bim, em ê bêjin maden bim, kevir bim, min biryara vê yekê neda. Dilopek av bim, min biryara vê neda. Ji dervê min biryar hate dayîn, wek însan di qapasîta tefekir û tedebûrê de ez hatim xuliqandin, bîrbirinê de hatim xuliqandin, Naxwe ve îleyhî turcaûn vegera min jî bal bi wî ve ye Allahu Teala ve ye. Ve îleyhî turcaûn rucû madem ku rucû ber wî ve ye naxwe tenê divê hesabê yekî bête kirin. Dema ku merev biryara dide eger ez ê bêm û hesabê xwe bidim kê divê ez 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 li gor wî biryarê xwe bisim gavê xwe li gor wî bavîjim. Veger ber bi kê ve ye Ji kê dest pê kir û ber wî ve. Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Min ji wî dest pê kir. Ê vegera min jî ji wî ye, ber wî ve ye naxwe. Madem ku di wî ez heyata min da dest pê kir, ez ê ber bi wî jî vegerim dawiyê. Naxwe dinya giş li alîkî be, qewmê min giş li alîkî be, ez ê hesab û kitaba xwe, jiyana xwe bi kêmanê ez bi xwe karim. Ez ê heyata xwe li gor wî biguherînim. Ê ku ez ê herim ber destê wî, ê ku ez ê hesab bidimê. Hesabê heyata xwe, derfetên xwe, wextê xwe, îmkanê xwe, xortaniya xwe û siheta xwe. Ve ma liye la a'budu ellezî feterenî ve îleyhî turcaûn. E'ettexîdu min dûnihî. Anha dê mesela helwekî ku ji wan re bêje ew zane ku ew qewmê wî ye. Wana îtixaz kirine. Her yek xwedanê xêran, xwedanê şeran, xwedanê seferê, xwedanê bobelatan ku ji bobelatan diparize, nizanim xwedayê ku ji nezerê diparize, her yek ji xwe çîrokek çêkiriye. Her yek ji xwe pût û senemek çêkiriye. Xwedayê ku em ê bêjin wan digihîne mirada, xwedayê ku zaroka dide wan, xwedayê ku her yekê kincikekî pê vegire, dua bike, qurbanekî şerjeke bene ji wan. Yanî bi sedan li gor fêde û daxwazên însanan dikarin îlaheyên derewîn bêne xeyalkirin û çêkirin bi destê xwe ji keviran ji ewkan yanî sembol bin heta belkî. Ettexîzu min dûnihî. Ez îtixaz bikim bê wî çi alîheten ne îlahekî alîheten pir îlahan xwedayan xwedawendan în yuridnî rehmanu bidurrîn îca sifatê wan dibêje dema ku Xwedê Teala dema ku Rehman Rehman ew ê gilaw ew ê ku rizqê we di Xwedê Teala xwe di wê nuqtê de wî jî tîne bîra wan. Ê ku rizqê we di nevan pût û seneman binê ji erdê ji wer derdixe, ji êzinga derdixe, ji we re dibarîne rizqê we li her derê tije rizq kiriye. Ew Rehman e, ê we dide, ê xeyrê we dide, îman bikin, nekin, însana, heywan, her kesî rizqê wan dide wan. Ew Rehmanê hanê. Îca dema ku ew bixwaze ku zerarekê bide min, in yuridni in yuridni rahmanu bi durrin la tuni anni şefaatuhum şey'en ve la yunqidun. Yani ez ê bêjim dema ku ew musîbetekê bixwaze bide min, siheta min ji destê min bigire ji bo mîsal, yan min feqîr bike, yan zarê min bikuje, yan jî em ê bêjin bixwaze boberatekê bîne serê min, min bimrîne, ew ê ku hûn senemê ku hûn îbadetê ji wan dikin, La tughni anni şefaatuhum. Ew wan ew tiştê ku ji wan bawer dikin nakevin navbera me nabêjin ya Rabbi ya bisivir bisekine. Ev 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 yê hanê ji me bawer dikir. Ev yê hanê dihat ji me re dua dikir, daxwaz ji me dikir. Ê te tu nikarî destê xwe bidî viya, tu nikarî zirarekî bidî wî. Haşa tu tesîreke seneman û tiştê ku ji dervê Xwedê Teala bê êzna Xwedê Teala Xwedê Teala tesîr nexistiye tu tiştekî Loma jî talîma vê ew kî em ê bêjin ubûdiyetê û tenê ku ji wî xwestinê ku zerar û fêde destî wî de ye, talîma wê rojê pênc cara bi caran her car çar cara, sê cara, du cara di her nimêja sibê û nîro her reketê wan cihê ne em dibên Iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Xwedê Teala dixwaze di mejiyê me de, di dilê me de, di eqlê me de bi cih bike. Tenê alîkariyê ji te dixwazin. Fêde û qencî destê te de ye, we iyyake nestaîn, îstîane, em ji te dixwazin ya Rabbî. A xusa teslîmiyeteke mezin, dersa tewhîdê Xwedê Teala her nimêjê de bi caran vê dersê bi me dide dubarekirin da ku emeliyen jî fi'lê xwe jî em bi wî şeklî heyateke musteqîm li gor daxwaza wî ku ew jê razî ye bijîn. E'ettexîzu min dûnîhî. Ma ez ji dêvla wî ewî bêrim Rebb xwediyê her tiştî û ê ku ez ê herim cem wî û ê ku ez anîm ez wî bidim alîkî E'texidu min dûnihî, hal ji halê ê ku tenê ku divê ez xwe wî bigirêdim, temamê fêda min û ku zirara hebe zirara min giş destê wî de ye. E'texidu min dûnihî ji dervê ez îja alîheyan bigirim. În yuridnî rehmanu bidurrin ku Xwedê Teala Rehman ku bixwaze zirarkê bide min, la tugnî annî şefeatuhum şey'en we la yunqidun ne jî karin min xelas bikin ji destê wê ewkahanê. Înnî naxwe wê gavê Ez dikevim çi rewşê? Lefî delalîn mubîn. Wextê ku min haşa ez rê rêya hîdayetê rêya ku di rêya ku ber bi Xwedê digêje Xwedê Teala vegera ku digêje wî em di rêya vegerê de ne ana madem ku hatine hebûnê em ana ber bi wî vedigerin ber bi mirinê vediçin ber bi Rebbê xwe vediçin êdî êdî naxwe eger te wê rêya Rebbê alemê a îstîqametê de ye hişt û te berê xwe da êdinê ku tu tesîra wan tune, tu qaweta wan tune. Di tariya de de te nabînin. Welew zindî jî bin, em bibin te perdek xist navbera xwe wan, li pişt perdê nizanin tu çi karê dikî. Dîwarek navbera te de be, ne dengê te dere wan, ne sûretê te dibînin, ne karin alîkariya te bikin. Wiha keza, Înnî naxwe lefî delalî mubîn. Ez rê naxwe min rêya xwe wenda kiriye û bi awayekî gelekî eşker yanî ma tu şerh û îzahek ji vê ew kir dibê, eqilek lazim ez vê ew fehm bikim. Çawa ez ê ez ê xwediyê xwe bidim alîkî, xwediyê her tiştî bidim alîkî ku hesab û kîtab ez ê bidim wî û ez ê berê xwe bidim ew ê ku şefaeta wan bi pênc qurşa nake berê xwe bidim wan. Naxwe eva yanî dalaleteke em ê bêjin ji rê derketineke gelekî zelal e. Îcar li vê derê bi awayekî gelekî eşkere yanî weke bêjin hişê wan tevî hev bûye qewmê wî lê hêj wek bi awayekî zelal em ê bêjin bêje ava ez jî der bi gotina me bên di dema pêxember aleyhî selatu weselam em bêjin yekî şehadeta xwe bikira wê bigota va ez jî misliman im eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah wê bigota va ez jî ji Teala bawer dikim jê pêvtir Xwedê yan xwedayên dîtir derew in, ez ji wan bawer nakim û ez bawer dikim ku ev ê Muhammed aleyhî selat selam qasidê Xwedê Teala ye. Ew kitêba destê wî kitêba Xwedê Teala ye, gotina Xwedê Teala ye ji ber xwe dernexistiye. Her wekî wê şehadetê îja ê beriya wî te dê ê mu'min kesê mu'min ew in ku. Îmanê bi tiştê ku ya Muhammed ji te re nazil bûye, yanî Quran û wehyê û îmanê bi wê tînin tiştê ku beriya te nazil bûye. Ji ew jî dibêje çi? Înnî amentu bi rabbikum fesme'ûn. Min îman anî bi kê? Bi Rabbê we. Fesme'ûnî. Qewmê xwe vedixwîne sem'ê. Yanî deng ji xwe diçe wan ya wextê ku bêje godarî bikin wekî min bikin. Dev ji vê kufra xwe berdin, vê şirka xwe berdin, hûn jî çawa ku min dev ji wan berda, çawa ku ez ketim rêya Rebbê alemê, min van pêxemberê ha godarî kin, hûn jî wisa bikin. Hinek dibêjin ev şexsê mibarek em bêjin Hebîbê Necar e, di nav qewmê xwe de wî îmana xwe eşkere kiriye. Dema ku îmana xwe eşkere dike, bine qewmê nezan ku em ê bêjin serê xwe xistine wê tarîtiya xefletê û destpêkê de ji wan pêxemberan jî re gotibûn em ê we recm bikin, em ê we bidin ber kevira. Lê çi kirin em ê bin ew însanê ku ji nav we yî, tu ji nav me derket û tu yek ji me û tu ji wan bawer dikî, çi kirin, çi anîn serê wî? Qîle dxulîl cenneh qale ya leyte qewmî ye'lemûn. Ev îmana zelal bê ku tu tiştekî ji wan bixwaze, bê ku em ê bêjin telebek wî madî ji wan hebe, sirf ji bo xatirê heqîqetê her tiştê xwe danî pêşberî çavê xwe, razî bû ku zariyê wî sêwî bimînin, jina wî jinbî bimîne, lê îmana xwe eşkere kir bi Rebbê xwe. Zanîbû qewmî wî teesubay dikarin wî bikujin jî lê paş de gav neavêt. Çi kirin? Wan jî îcaba kufra xwe wê tarîtiya qelbê wan, eqlê wan jî hêsîr girt û got vî însanê ku em nikarin bersîva wî bi awayekî manayî bidin, rêk tenê li ber maye ji bo ku em ê bêjin civaka me ji hev nexe, Hêj bêtir însan dev ji dînê xwe bernedin û neçin ser wî dînê dêtir ê ku van pêxemberê ha dibêjin em ê wî û ew şehîd xistin. Îcar Xwedê Teala ew piştî şehîd xistina wî hesab û kîtab wiha keza wan sefheyên dîtir giştû dika derbas dike her wekî ku vê gavê em ê bin çawa bi şehadeta xwe gav avîtibe nav biheştê her wekî wisa yanî wê menzera hatîne ber çavê me wê roja hanê bi gotina wî însan demak ew didê ilmê Xwedê Teala çawa ku îroj malûm e do malûm bû ji bo wî wextekî bêsînor dû dirêj li pêşiya me ji bo wî jî wek îroj malûm e yanî rewşa wî ku wê di cenetê keve cehenemê keve evana gotinê wê serf bike heta cem Xwedê Teala ji ber bêsînorbûna zanebûn û ilmê wî malûm e loma Wê rewşa wî wan gotinê ku temeniyê wî ku dibêje yekser piştî kuştina wî ji me re radigive. Qale got, ya leyte got xwezî. Yani binê ev însanê hanê qestê heyata wî kirin. Ji wan got qewmê min yani wisa nisbetî xwe kiribûn. Perçakî ji min ez yek ji we me yani ji na wek cismanî eleqa me heye em belkî ji bavikekî ne yani em ji qewmekî ne em heman zimanî dipeyivin em Hesiyatê me pir tiştê me yek in wek însan em civakê de ne fêde û zirarê me têkil hev in nav hev de ne. Qale ya leyte qewmî ya'lemûn got xwezî wî qewmê min wan nas û dostana belkî çiqas hogir nav hebû çiqas meriv nav wan hebûn ew kana wî derewandin wî kuştin got xwezî evana zanîbûna. Çi zanîbûna? Bîma ğefara lî rabbî ku Rabbê min ez mexfîret kirim. Binê. Ema ême em cana çavê xwe bira ew kê din em bêjin yanî hema ka cinet li bendî me ne li bendî me. Gufrana Xwedê Teala, efûkirina Xwedê Teala li hember wan nîmetê ku dayî me ku em ê bêjin me ew neke wisa em ê bêjin li nav çavê me nexe ka te çi kir, me aqsa nîmetê zêde daye te û te van tiştana kir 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 em ê bêjin ku perdeyek bikişîne ser me roja qiyametê roja hesab de tiştê ji xwe wê derkevin ber me lê Xwedê Teala eger ku efû bike wan wek bêje qelemekî di ser wan deynê me re ku bikişîne Xwedê Teala bîma ğefara li Rabbî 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 ew Reb gotineke pir bi ew ke yani heqîqeten Xwedê tu dibêjî Rabbî ew Rebbê ku berê ku tu hîna bê dinyayê hêrîna te şer hazir kiriye. Dinya ilmê cografya bixwîne Xwedê Teala çiqas bi naziktiyeke mezin bi qasê ku karibe însan jiyana xwe tê de berdewam bike. Yanî her tişt hazir kiriye hêrîna te dawiyê dê û baveke bi şefqet dawiyê tu tê dinyayê em ê bêjin ew pêsîreke tije şefqet. Rizqê te tê de bi cih kiriye û ji te re ew dike. Rebbî ev ev Rebbê min e ev. Ê dawiyê tu bi qewet dibî, dirana ji te re çê dike ji bo ku tu karibî bicû û daqurtînî. Rizqê ku tê pê xwe xwedî bikî ji te re ew kiriye. Bîma ğefara lî Rebbî we cealenî minel mukremîn. Îca Xwedê Teala tenê ne efû kirin jî Xwedê Teala wisa îkramekê pêr dike Em ê bêjin ku ya evdê min binê te her da ber çavê xwe tiştê dinyewî tu pê nexapiya, meqamê ku tê de bû tu pê nexapiya, wece'alenî minel mukremîn. Madem te vana terk kir, ez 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 ê ku min wanê pêşê çêkiribû ez ne feqîr im, xizna min, rehmeta min dawî lê nayê. Bênî heyat in vana heyateke ebedî bêdawî de û lezet û tehm û kêf û xweşiya layiqî wê heyata ebedî kerem bike derbasî be. Qîle dxulil cenne. Allah. Bima ğafir Rabbi ve cealni minel mukremîn. Xwedê Teala çi dibê ayeta jor de? Qîle dxulil cenne. Loma ew çi dike? Divê me jê re got, jê re hate gotin, Qîle dxulil cenne, derbasî ew kê be, behiştê be. Yanî her wekî meriv tesewur bike, wek wê te derxin, te bifetisînin, em ê bêjin te dar de bikin, kindira xistina stûyê te, dema ku kindirê dikişînin wê derbas be. Heta heta ku wê kindira neyê kişandin, derbasî em ê bêjin ew cenneta ku Rebbê alemê wehd kiriye em ê bêjin mîsal qîle dxulil cenneh dema ku recm kirin dema ku ew şehîd xistin ka bi çi şeklî wefat dike em nizanin lê wî kuştine ala kulli hal bi şeklekî jêr got derbasî cennetê be. Îcar gote qîle dxulil cenneh qale ya leyte qewmî ya'lemun xwedî xwezî ev manzara ku êdî heqîqet êdî tiştekî tu pê îmanê bîne nemaye. Cennet ber çava ye, Rebbê alemê îkrama wî, ihsanayên melayîket. Ev tiştê ku li alema şehadetê ku ji me re alema xeybê girtiye em îmanê îroj pê tînin, wê rojê ew dibe alema şehadetê. Yanî her tişt ber çava ye. Madem derket ber çav dê xwezî min e awayî tiştê min got, min ji wan re got werin pê bawer bikin. Ew giş rast bûn. Xwezî wan jî zanîbûna. Xwezî perde ber çavê wan jî rabûbûna. Îcar divê ji bo ku rabe divê perdeya ser eqlê xwe, mejiyê xwe însan kare bi wan teasubên qewmî ê fêrbûnên ku derûdorê fêr bûye wana ser mejiyê xwe rake da ku Xwedê Teala jî hîdayeta wî lê zêde bike. Bîma ğefere li Rabbî we cealnî minel mukremîn. Xwedê Teala me bike ya Rabbî yek ji van evdên xwe yên salih ku îmana xwe di pêşî her tiştî re digire ku tu şeklî di bin ve nakeve îmana xwe û zariyê me îslah bike ya Rabbî ji rêya me dernexîne ya Rabbî vê nesla dû me dihêle ne kafir bin ya Rabbî mu'min bin bi te ya Rabbî muteşekir bin hember wan ni'metên ku te daye wan îkram û îhsanên ku te daye tu me jî bikî nimûneyek xweşik ya Rabbî wê qeweta jiyana îslamê bikî nesîbê me welhemdulillahî Rabbil alemîn.